Wekî her civatan, civata Kurd jî di bin bandora gelek çand, kultur, bawermendî, yên dîrokî û yê îroyîn de maye. Gerek em vêya bidin berçava. Tu netewek, tu milletek xwerî, xwedan, çand û kulturekî nîne. Niha gelek dewletên netewperest yan jî hin milletên ku em bêjin netewperestiyê dikin, nijadperestiyê dikin, zêdetir qala çanda xwe kultura xwe dikin û dibêjin hemû şaristanî me ava kiriye. Her tişt me çêkiriye, me haniye, me gihandiye vê radeyê. Evaya ne rast e. Îro ev fikriyat em zêdetir di nav Tirkan da dibînin, di nav Ereban da dibînin, dîsa di nav Farisan da dibînin. Ji ber ku Faris mesela dibêjin destpêka şaristaniyê bi taybetî jî em bêjin ji destpêkê heyanê roja îroyên Sasan ya heyanê Safeviyan û çanda me, kultura me rengê xwe daye cîhanê. Aliyê dinê lê din herin Ereb dibêjin bi taybetberiya İslamiyetê me kultureke nû, çandeke nû ava kiriye. Dîsa berî wê em bêjin Samî wek nijada Samî dema Akadiyan da Elaman da me rengê xwe daye şaristaniyê. Dîsa wexta ku em berê xwe bidin Avrupayê, Avrupî vêya dibêjin modernîzm, reform, rönesans, ewaya ev çand aîdî me ye me pêşxistiye. Her wiha Roma ji xwe çandek bû, kulturek bû, net împaratoriyeke mezin bû ya herî dem dirêj bû û bandora wî ser ya îroyîn jî heye. Ew jî dibêjin her tişt me ava kiriye û gorê wê em bêjin dewletên xwimîrat heye dihesibînin dibêjin şaristanî me ava kiriye. Lê vêya ve nabînin wexta ku Brîtanya em bêjin hemû cîhan, piraniya deverên cîhanê xiste bin destê xwe împaratoriya ku êdî tav ro lê nediçû erdê digo hemû şaristaniyê me ava kiriye. Îro Amerîka vêya dibêje. Sibê mümkün e Çîn bibêje. Çîn ji xwe berî wêya jî xwedan îddiayê vêya bû. Wekî em zêdetir zanin Tirk dibêjin êdî hemû çanda cîhanê bi destê Tirkan hatiye ava kirin. Ji ber wê her tiştê re dibêjin ön Türk. Yani Tirkiye pêşî, çanda Tirkiye pêşîn ji İtalyayê bigire, ji çermsora Qizilderya bigire, ji Asyaya navîn bigire û rojhilata navîn dîsa em bêjin Bakurê, Behra Reş, aliyê Rûsyayê, Ukraynayê wana her derê em bêjin çanda Tirka tesîra wê çêbiye. Ev hemû derewin, ne rastin. Yani evana çıma pek veya dibêjin hewcedariyê roja îroyîn yê politik, siyasî, felsefî ya van netwane. Evaya tiştek girêdayê wan dîrokê nîne û pêşiyan jî, pêşiyê van milletan jî ne berpirsiyare vê dîtinê ne. Hêzên îroyî dixwazin netewa xwe bikin yek, metirsiyê wan henin, em bêjin tengasiyê wan henin, problemê wan henin, yan jî hin armancê wan cuda henin, di vê çarçoveyê de dixwazin tiştan bikin. Mixabin Kurd jî hinekî dikevin vê merheleyê. Yani vê rêda diçin. Hin rewşenbîrên Kurda henin, taybetî jî ê dîroknivîsiyê dikin. Tu lê dinê rê dibêjin em bêjin rojhilata navîn çi çand hebe, çi dîtin hebe hemû dibêjin aîdî Kurdaya yan jî gal û bavên Kurdan, pêşiyên Kurdan evana çêkirine. Wekî em bêjin vê hêlêva Cemşîd Bender navdar e. Gelek rexne dijî wê de hatin kirin û salê nodî derbarê vê de gelekî niqaşê çêbûn, panel û konferansê çêbûn. Wekî tê bîra min em bêjin Gürdal Aksoy hebû, Faik Bulut hebû, Cemşîd Bender hebû, Celîlê Celîl hebû, her yekî tiştekî digot û axirî encam yekî gotibû. Pekî yani Cemşîd Bender ber her tiştî zêde dike dibêje her tişt ê Kurdan e ama Kurd jî di ber camiyê de nahatîne dîtin. Ev jî milletekin bi nevê di nav vê dîrokê de pareke wan heye. Belê. Lê îro mixabin em lê din herin hinek daha rewş xerabtir e. Dîroknasên îroyîn gelekî mijara hêla metodolojîk ve nanirxînin. Piranî jî berê xwe dane xanedaniyan. Xanedaniye em bêjin xanedaniyeke herêmeke yan jî eşîrek ciyek biwe serdest wê wek dewlet dihesibînin. û dibêjin êdî ev der dewleta Kurda ye bi vê avayî. Mesela xanedaniyan Eyyûbiyan. Berê Kurdin, malbateke Kurd e lê piraniya hukumdariya wan dervayê Kurdistanê ye. Yan jî ew ne giring e di bin banê reveberiya wan da em bêjin tenê ne Kurdan, Ereb jî henin, Tirk jî henin, Asûrî Suryanî jî henin, cureb millet henin, milletê rojhilata navîn hemû henin. Dîsa wekî em bêjin
imparatoriya medan herkes em bejin hemû cîhan vê qebûl dike Kurdin rêveberiya wê ya serwerê wê ya Kurdin û erdnigariyeke gelek mezin jî berfireh jî hukmdariya wê çêbiye lê di vir de em bêjin Faris jî henin, Kurd jî henin, Belûcî jî henin, Peştunî jî henin, Afgan jî henin, Pakistanî jî henin, Hindî jî henin. Dîsa em bên vê aliyê Anatoliya navîn de çi millet hebir ji Roman bigirin heyanî Laza, heyanî Çerkeza êdî wê wextê çi millet hebûne Êrmen hebûn hemû bin serweriya wan da bûn. Dîsa em bêjin İskender Balkanan hatiye, Makedonya'ya hatiye ev herêmanan em bêjin zeft kirin herêmê rojhilata navên heyanî sînorî Hindistanê çû imparatoriyek em bêjin ava kir û bu sebebê şaristaniya Helenîstîk di vê herêmê de ji ber ku întegrasyona şaristaniyan bû şaristaniya rojhilata Rojavayê bi vê avayî tiştek rûberî hev hatin ya em bêjin em nikarin bêjin İskender hemû hukmdariya ya Makedon bûn yan jî Balkanî bûn em nikarin vê bêjin. Mixabin îro gavak vêya hevdû cuda nekin dikevin nav gelek xeletiyan. û gelek kes jî mesela em bêjin herêma Mervaniya tamam herêmeke piçûk e civata wê piranî Kurd e ama dîsa civatê din henin. Dîsa aliyê Dêlamî piranî em bêjin herêma ku lê ne Kurd jî lê henin wê derê hejmara ecama jî lê heye serwerê wana Kurdin. Bereva jî wê em bêjin Selçukiyê mezin wexta hukmdarî kirin Alparslan hatiye em bêjin hemberî Romayê şer kir qezenc kir ama hêra berê şah evin hêla leşkerî va serweriyê ew dikin lê rêveberiya bürokratîk destê Farisan da destê Kurdan da bû. Tebaya wê civata wê ya piranî Kurd, Faris, Belûcî û her wiha em bêjin Ereb civata herêmê bû. û vana rengê xwe tenê nezda rêveberiyê bürokrasiya wê derê jî aboriya wê derê jî baca wê derê jî her çi hebe bi destê van dimeşiya. Gerek em veya bidin berçava û gavak em bêjin meseleyên îro jî dinirxînin yani dîroka Kurda gavak dinirxînin em hemû hebûn başî û nebaşiyên herêmê binirxînin. Hinekî ez vêya ve bikim, dixwazim vêya ve bikim. Mesela gavak ku em dîrokê dinêrin bi taybetî jî dîroka kevnarê ya berê gavak em dinêrin Sümer henin. Gelo Sümer tekiliya wan Kurdan re heye tune ye. Galu bavê wan Kurdin an ne Kurdin. Na gelek xudan vê iddiayê ne dibêjin Kurdin, hinek dibêjin Tirkin, hinek na dibêjin Erebin, hinek dibêjin na xwe serê xwe qewmiyetek bûn û peyra ji holê rabûn. Dîsa Hitit, Xaldî em bêjin. Evana kîjan milletîne dîsa hinek dibêjin berê evana ev bûn ev bûn. Urartu hê navê wana hê kê ava kiriye, çawa ava kiriye rasta rast kesek veya nayne zaman bawayekî fermî. Hinek dibêjin Kurdin, hinek berê Êrmen lê xwe derd ketin, na dibêjin Gurcîne. Yani bawayekî lê dinêrin îlla yekî ra gereka xwedanekî bibînin û bûya mor bikin. Ji ber çi evaya mantiqê roja îroyî ne. Mantiqê netewperestî ye. Vê avayî nabe. Ji ber ku wê herêmê de divan herêman de gelek netew gelek millet di nav hev da bûn. û dîsa em bêjin vê herêma me hezb hatiye kedî kirin, bez hatiye kedî kirin, sê hatiye kedî kirin, toterîk hin ciya dolap dibêjin, tekerlek dibêjin, toterîk em dibêjin baştir li gor min û ewaya em bêjin hatiye dîtin û bi vê sayê Erebe hatiye çêkirin û dîsa hêza sawaran hatiye rêvebirin û genim cara din ceh û genim vê derê hatiye kedî kirin, çandiniya wê hatiye pêk hatiye. Dîsa em bêjin girê mirazan hinek dîsa Göbeklî Tepe dibêjin wê derê û niha gelek 12-13 cê henin berê wê dîsa newala çorî hatibû dîtin gelek em bêjin mirat heye wê ya vana dinirxînin em ê bêjin xwediyê wê Kurdin an hinekî dinin. Her yek jî gorê xwe lê xwedî derdikeve. Lê biya min gerek em veya bibêjin ev mirat heyeke tevbînî, hevkar, hevpaş ya vê herêmê ye. Hinek wê Kurdan çêkirine, hinek wê em bêjin Farisan çêkirine, hinek wê Cihûyan çêkiriye, hinek wê Ereba çêkiriye, hinek wê Roman çêkiriye, hinek wê Êrmenan çêkiriye, hinek wê Gurciyan çêkiriye. Yani milletê vê derê her kî bibe. Yani ji berê milletê em bêjin dibe ku Sümerî, Xaldî, Hitîtî, Misrî ê kevnara yê îroyî nabêjim Ereb nîm bûn berê wê derê Kiptî û em kalu bavê Kiptî tê gotin. Belkî ew hebûn em bêjin her yek parek xwe lê zêde kir. Her yek em bêjin ya jî yekî kesekî Kurd
li bajareke Sumerê belki çekici tu ispateke veya tune em nikarin pey veya bikevin û nehewceye jî û nehewceye jî lê gavak em vê hemû hewzayê binerin ji Filîstînê heyanî Basrayê ji em bêjin herêmê Mezopotamya herêmê me mer aliyê heyanê Rihayê heyanê em bêjin Qazmanê wê derê şikeftek hatiye dîtin hiç kesek li ser wê nasakine em bêjin mirovên kevnare wê derê bicih bûne dîsa şanîdar şikeftê şanîdarê aliyê em bêjin Başûrê Kurdistanê gelek deveran hê em bêjin çil gencî hezar berî şaristaniyê ew yani tovê wê dibînin û pê der pê ev ya zêde biye û gelek qewm gelek millet gelek civat hatine vê derê re derbas bûne tevlî hev bûne û hev qetiyane û pişt re pê der pê çand kultur ziman netew ji hev cuda bûne demê modern da bi sebebê netew dewletbûyînê netewbûnê wê hêrêva em bêjin zêdetir hev di cuda bûne û dîsa devletên merkezî perwerdaya merkezî îdeolojiyên merkezî netew ji hev cuda kirine ji hev dûrxistine êdî netew dewlet gîştiye merheleyeke dinê wê wextê çand jî civat jî hev veqetiyane û gorî wêya em bêjin gorî şert û mercî wêya em dixwazin dîrokeke nû ava bikin û dîrokekî jî em bêjin çavkaniya wexta dinêrin heskî binivîskî be heskî êkevran be heskî arkeolojî be antropolojî be yan jî tiştê berhemên cuda bin vana wextek lêkolîn dikin îlla ew ê dinêrin çanda xwe tenê dinêrin na dev jûya berdin em vegerin binêrin mesela herêma me çi heye mîrateyên vê herêmê gişt bi başî û nebaşî çêwî û xerabî hemû me jê feyde dîtine xerabiya wê hebe me xerabî jê dîtiye çêwî hebe me jê çêwî dîtiye mesela em bêjin di dîrokê da nivîsa mixî ya ku em bêjin dema Sumeriyan dest pê kiriye bi wê nevê Kurd heskî bi riya bazirganî heskî bi riya koçberî heskî bi riya karkerî çûne wê re têkildar bûne bi awayekî jê feyde dîtine her çi qasî îro çavka nûtune bêjî belkî nav wan de em bêjin hin Kurd mamostê jî hebin belkî em bêjin rêveberê wana hinekî Kurd bin jî belkî wê derê hin bajarê wana Kurd bin jî ew meseleyeke dinê ye dîsa em bêjin qanûnê Hamurabî yê herêmê qanûnê bingehînin belkî ew qanûn çand û hunêra wê ya Kurdan jî pişta di nav xwe em bêjin pêşxistiye û pêşva birine û em bêjin jê feyde dîtine hîtîtiyan em bêjin xanî çêkirine tiştê bingehîn çêkirine em bêjin genim ceh stok kirine tenê wextê de nat piştî wextê zemanê hewcedarî jî em bêjin vê hêrêva pêş ketine û vêya jî me feyde dîtiye ev jî em bêjin eweke mîrat heyeke me ye ê pişta împaratoriyê mezin çêbûn ji Sasaniyan bigirin heyanî roja îroyîn herêma me ji Romayê Bîzansiyan bigirin pergareke sîstematîk hate çêkirin gorî wê em bêjin dîsa me feyde jê dît her wiha bawermendiya zerdeştî ya ku em bêjin ya ku sîstematîk e wertê xuyanê ku herêmên Kurdan Kurd û Fars lê dijîn wê derê em bêjin derketiye û hemû cîhanê beraviye tesîra wê Hindistanê çêbiye rojhilata navîn çêbiye pişta li ser hemû dînên heyî em bêjin xiristiyanî ya cihûyî an jî îslamî ser wana tesîra wê çêbiye him peyvên ji zerdüştî Kurdî, İranî, Farsî yani vî zimanî derbasîn ha zimanê Erebî ne di Qur'anê da henin û wek Erebî em dizanin habkî koka wan gavek em binêrin di aydî da lê dîsa jî em nikarin bibêjin ev yekser ya me ye na ev ya vê herêmê giştî ye mesela ev tiştê ku wê derê tê baş kedikirina heywanan bigirin heyanî çandiniyê cotkariyê nivîsên mixî û em bêjin rêveberiyên bajaran pişta rêveberiyên wek împaratorî hemû vê hêrê em bêjin xurt bûne me jê feyde dîtiye roj hatiye em bêjin me jî rêveberiyê wê kirine serweriyê wê kirine ava kirine yan jî di nav rêveberiya da cih girtiye wekî din em bêjin êrişên Turaniyan pêşiyê Tirk peşra em bêjin wek gel nüfus hatine şênî hatiye şênî wana hatiye heskî bir riya şer be heskî bir riya hewcedariya aborî be lê bi taybetî hatina Turaniya ya Mongolan herêm
خراب کردیه و سروبن کردیه به سدان سالن ام بیشن ویرانی یک چه بیه پیشتی ویا ام بیشن چاندا بدره جیانا بدره یا حریمامه کتیه مرحله کدنی دویا دا ام بیشن کرده چقدر خورخستیه سرکتیه سرنکتیه اوج مسئله کدن لی همو چاندا منن جبر ویا که گاوکن و بیشن روجرات ناوین کرد کینن دو چافگانی کرده هنن یک یا genetik yani karuba ve meclisni یک یا kültürü ya kültürü gavakan bedin berçava gerek hamu habunin rojlata navin yedi roki emle xwadi derkevin jefeyde bibinin perverde wan Sümeryan çıkıcı, Hititan çıkıcı, Mısriyan çıkıcı, disen bejin hela bavarmendi ve Zerdüştiyan çıkıcı, Müslümanan çıkıcı, Cuhuyan çıkıcı, Hristiyanan çıkıcı em vana gışta feydeye bibinin her vaha hela felsefi benge ve deri gelle korte ve heli ve çıkne em veya feyde bibinin veya xwadi derkevin. O xence veya piştan bejin harema metingeri peşi Bizansa, pişta Osmanya, beri ve hezin İslami, pişta Osmanyan. O peyve hem bejin dema kapitalizme ra velatin devletin kolonyal باوی که kolonyali نزدیک پونه یعنی دست سر کنه دستانه دست زنگینیه ما رخصتنه حرمی روحاندنه برابری کنه فرانسا بریتانیا آلمانیا هولاندا دوی پیواجوی دا جی گرتنه و پشتن بیشن لیبورنا خو خواستنه و همو تصویری وانا ایشی وانا نچاری وانا جی دیسا تصویر وانا لسر ملت درو دور جی کرنه لسر میش چک تصویری چه بیه لبنر مثلا وقت عثمانیا روشان باش بو کیف وان جی بو زیده هم بیشن کردان را پرسکرت چه نکرنه کرد حریم خدا خواستر کن درجو خواستر جی بردن کرد ناو برا دو امپراتوریا دا صفوی و عثمانیان دا وک هیز آزاد سر بخواه tevgeryana Emiratın Kurdan, aşire Kurdan, çandanya xo, jodkarya xo, karubar xo hamu kirne. Gelek jara bac bile nedane van devletan nikar bu müdahalej bikin. Baaway ki fiili otoriteye Kurda kabul kirne. Le pişti ku kolonyalizm pişti ku embejin meseleyi ne tevperesti xort bun devletin mezinci müdahale kirin ev devletan katin şer تاثیر ویا باوی که نینی سر حریمامش چه بود؟ علیه که روس هاتن، علیه که انگلیس هاتن، علیه که فرانسه هاتن، تنین سر وانانا سر حریمامش هم بیشن او بود تاثیر ویا نینی چه بود؟ آخری انجام وقتا که ولاتی ما پرچه بود ایرو بیه چار پرچه تنی ولاتین حریمی باندورا وانینه او سیستم گلوبال یا وی وقتی جی هم بیشن تاثیر ویا هبو ایرو جی عینی تشتهیه دیسا گرکان بانا باوی که تفبینی بنرخینن هم دیروکا سیاستی هم دیروکا امبیجن دیروکا حریمی یا نتوی یا چاندی یا کلتوری گرکان وانگشتا بدن برچابا یکشی مثلا گرکا متدولوژی خوب باش بدن رونشتاندن گاوا کو ام قالا خاندانیه کتکن مثلا امبیجن بدرخانیان قالا بیادکن دما بدرخانیان دا امبیجن پرگالا وان هبو و وقتی جهان چه روشی دا بو دویم روبری وان بکن مثلا هیرا حشمندی و جهان ده چه روشه دا بو تکنولوژی ده چه روشه دا بو حریم امیجین خاندانیان حریمی چوا حاضری کرنه چوا خو پاراستنه برانبری ویا بدرخانیان چه کریه گاوا کم روبری وان بکن که ماسی و باشی و نباشی ویا امی ببینن کیجان مثلا وی وقت دی جهان دا کیجان سازی و دزگه هبون کیجان قانون هبون کیجان جره روبری هبون و گرک اموانا ببینن گلو بدرخانی چه قاسی اویا دیتنه گوری ویا پرگارا خو مدرنیزه کرنه لشکریا خو روبریا خو پرگارا باجی نزیکتایی جیواتن حریمی دیپلوماسیا امبیجن حریمی دیپلوماسیا هزین نام نتوی و هری با چه کرنه چوا کرنه tabi avaya bu hamur reveberiyen Kürdistan'ı deveri vek metodak mı god gerek an veya budun berçava veya bebinin o tiştekiden disa gerek an veya bizanın cana cudahiye mehenin mesela ledinerim hincaran dibe sebebi neçeyi yanjı Kürt embejin hela bavarmendi ve Xudan gelek bavarmendiyen cihinin Aleviti, Ezdayeti, embejin Sünniti ya İslamiye embejin Şafi ve Hanefi ve herif az eveki bejim gelek caran çand xud hemberi din de kabul kirin gelek kaide ve kural dini henin
hemberi çanda heremi ya xwecî sernakeve. Mesela civata Faris İslamiyeta Araban kabul nekiriye. Gorî xwe şîrovekirine û ji ber wê şîayî derketiye holê. Ev mesela em bêjin tabi hêla siyasî şerê hev kirine mesela em bêjin Hazreti Ali ya Yezîd yan jî Emeviyan wana ev şerê wana ev encama wênin. Lê ya bingehîn çand û kultur û jiyan û tarza Farisan ya Araba kabul nekiriye û gorî wê şîrovekirine tiştekî din derketiye. Herî me ji tiştê wîsanin. Çanda me hergav gelek caran ji dîn pêşdatir e. Mesela minakekî bibêjim û vê avayî bigirim. Di sohbetekê me yekê demdirêj Profesör Celil Kurdekî êzdiye em bêjin ji Kurdistana sor bû na Avusturyayê dijî. Em bêjin siyasetmedar Kemal Bülbül dîsa hêla Elewî ve gelekî em bêjin xebatê wî jî lêkolînê we hene. Yek jî ez jî ji malbateke em bêjin Sünnî Şafî tê wê derê me sohbet kir. Mijara sohbeta me jî ev bû. Gelo civata Kurd çiqas hev cuda biye ji ber dînî yan jî çiqasî em bêjin exlaqê xwe çanda xwe dîn daye qebûl kirin. Yani di ser dîn ragirtiye. Mesela mêjandina zarokan. Mesela xebata jin û mêran bi hev re. Yan jî em bêjin çûyîna mêvandariyê. Dîsa em bêjin pîrozbûna avê, pîrozbûna ar, agir, pîrozbûna xwezayê. Hemû em bêjin zindiyan. Ve hêreva hemû Kurd yekin. Evaya berî İslamiyetê, berî Elewîtî, berî êzdayetiyê bû belkî. Yan jî eger êzdayetî û Elewîtî berî İslamiyê qebûl bikin, wan ve ta belkî zerdüştî, belkî berî wêya jî. Yani tiştekî xwezayî ye û îro tiştên ku di jiyana Kurdan da gelek tişt henin em wek axlaq, wek prensîp, wek qayde û quralê civakê dinêrin û wana hewzanin me dîn girtiye, ji dîn girtiye. Na, wana binêrin, gelek wana gorî dînê İslamê jî nîne, Elewî jî nîne, em bêjin êzdayetî jî nîne. Daha arkayîk yani daha berêva şîmbiya wê herêmê hatiye. û têkiliya wê bawayekî xwezayî bi xwezayê ra ya em bêjin belkî 10,000 sal, 12,000 sal, 20,000 sal berî vêya mînakê wê henin. Mesela lê binêrin gelek heykel yan jî xetên evê binêrin. Dema Sümeryan da, dema Akadyan da, dema em bêjin Sasanyan da, dema Medan da lê binêrin gelek em bêjin deqê jina henin na aynî tişt heye. Gelek em bêjin cil û bergên wê wextê lê dinêrin hê cil û bergê Kurdan in. Mesela tarza govenda Kurdan binêrin û mîmariya Göbekli Tepe girê Mirazan binêrin mîmariya wana û ew govenda Kurda ya helboqeyî em bêjin helaqa wê ya binêrin gelek dişibine hevd. Ha wê wextê divê me ra firsendeke mezin heye. Em meseleyê nijadî netewî nenêrin zêdetir giraniyê bidin aliyê kulturî hemû zengînî û dewlemendiyan herêma xwe hîn bibin ve ya ji bo civata xwe bikarbînin. Ya duyemîn ev têrê nake îro em de cîhaneke global de ne bi saya teknolojiyan nûyîn, çûn hatinên nûyîn û tekliyê me civakî yê cîhanî êdî em ji Amerîkayê jî, Kanadayê jî, Çînê jî, Japonyayê jî, Almanyayê jî, Fransayê jî, Afrikayê jî, Afrika başûrê jî her derê Hindistanê dibin. Wê wextê divê em kultureke gerdûnî ya evrensel ya jî bidin berçava. Hem hêla dîroka xwe bawayekî berfireh gerdûnî evrensel lê binêrin, hem jî ya îroyîn. û vana hîn bibin xwe takê kesî civata xwe, malbata xwe, derû dora xwe, hêzên xwe siyasî û hemû netewa xwe bi vê avayî xurt bikin, dengasiyên xwe, êş û azarê xwe jî bi vê avayî çareser bikin. Belê hinekî dirêj bû, ez spasiya we dikim
lê rica dikim hinek veya van destekariye bidin û yek jî ev axaftina min û ev videoyê berî vêyan va jî girêdayîne yani gorî sistematikekê ez diçim eger wana jî bişopînin û pişta vêya jî bişopînin û wê wextê hûn ê binêrin ku hemû bi heva girêdayîne bi vî avayî çend seriyê me çend rêze videoyê me hebin hemû sistematika min ê jî wisa bibe yani videoya ku berê min pêşkêş kiriye awaya ne gorî rojevê kev nabe ji ber ku em vê derê nûçeyên rojena nadin nirxandinên rojena nakin em gorî perspektîfekî plansaziyekî bêjin rêze videoyan çê dikin û wana pêşkêş we dikin spasyo we dikin mala we ava be.